Delal im, ez xiyat im. Cilê ê jin ez çê dikim ji bo 8ê Adarê ji bo îdiya jina te dît yanî taybet dikin ji bo çekê wan cilê wan û ez çekê wan ê îdiya yanî ê kurmancî te dît adat û teqalîdê me yî. Em çekê wan çê dikin û ê tên yanî ji bo heziriya xwe û îdê dikin û ê jin yanî çekê yanî hesem lewnê wan te dê tê hinek henin çekê yanî lewnê ê şîrkî ew mufedel ji bo jin dibêjin yanî daîmen ser lewnê ê şîrkî dibêjin ê jinayê. Hinek jin tînin yanî cilê xwe ji me tînin gelekî wilo xiftan xiftan û te dê te ê hinek yanî piyek piyek heyî xeynî modelê meselen ê dirêj e. Heseb modelê wan dimîne em ji wan çê dikin em ji wan xilas dikin ji bo îdiya wan û yanî modelê ê dixwazin em ji wan çê dikin jî û kêfa me gelkî tê wexta ino ji lê wan wilo mireteb derkeve xweşik derkeve. Ji bo îdiya me em ji lê xwe ji lê wan û em çê dikin tên yanî modêla dixwazin wek modelê ê dixwazin ez ji wan çê dikim hineka hinin paç û kiras dixwazin hineka kirasa telê yelek çê dikin em ji wan te dît dora em yeleka jî lêre em lê dixin modêla yî yanî û her yek çi heseb modelê dixwazin em ji wan çê dikin. Ana ji bo îdê yanî tînin dibê xwazin yanî cilê xwe zû xelas kin. Em mew'ida didin wan ji bo berî îdiyê em çê ji wan çê dikin kêfa wan tê yanî wilo wexta em çekê wan zû xelas dikin. Ana ê wan bên yanî jin kiş yanî em em dibên yanî ev sal giş ev roja me ye. Yanî kêfa wan yanî ev roja tê yanî dibên yanî taybeta wan e kêfa wan ji ev roj tê ji bo wilo hesabê wan û hesabê jilê xwe û adetê wan û teqalîdê me te dît yanî gerek em çekê jilê ê kurmancî em ji xwe re bidirûn ji bo ev roja ana te dît adeta ê ji adeta wek dibê adet şebî. Adetê ê Siryanî henin, ê meselen Ereb henin, ê me Kurmanc. Ê hez her yek adeta wan teqalîdê wan cilê xwe tînin. Meselen ê Ereb giştik çekê wan ê benayî ci û paçê wan jî benayî ji tê. Yanî hinek henin jinê me ê Kurmanc ke yanî wexta tên cem me dibêjin ka xiftanê ê Ereb ji me re çêk ne xiftanê Kurmancî. Yanî hey. Yani teqrîben wek ê me yî bes ê wan hebkî ne wek yanî adeta yanî libsê me yî. Em ji wan çê dikin yanî ew jî heseb xiftanê wan hinek xiftanê ê erebî ê ê berê dixwazin hineka ê kurmancî ê berê xiftanê dirêj xiftanê ê te dît ê paçê mezina em ji wan çê dikin yanî. Ana ji lê erebî heye û te dît ji lê ê kurmancî heye. Dibêjin yanî meselen hinek Dihatin miştergo jî ino tên ji bo cilê ê paçê erebî dixwazin. Yanî bêneta me û bêneta ereba wek hevdû yanî. Hinek kêfa wan ji libsê ê paçê erebî dixwazin. Hinek kurmancê me ha. Û hinek jî kurmanc ereb jî tên cem min dibê mesela paçê ê kurmanca çi bir çêk. Ez ji wan çê dikim. Roja 8ê Adarê ez pîroz dikim ji hemû jinan.